Jiyannameya Melayê Bateyî Melayê Bateyî wekî ji naznavê wî diyar xelkê gundê Bate ye. Ew ê dikevîte jêriya rojhilata Cûlemêrgê, li başûrê Midyadê nêzîkî Geliyê Tiyarê û şarê Elkê li devera Hekarê li bakurê Kurdistanê. Di hindek jêderan de me dîtiye dibêjin navbirî li gundê Bate hatiye ser dinyayê. Her çende ev boçûneya bereql e jî lê divêt ew bi belge û nîşanên mukim bête çespandin heta mirov jê piştrast dibît. Û bi tinê paldana kesekî bo gundekî nabîte nîşana wê çendê ku ew li wêrê bûye. Melayê Bateyî wekî di nav xelkê deverê de belav ji îcaxa Ertûşiyan e. Lew hindek caran dibêjnê Mela Husênê Ertûşî û çunkî ewî navê xwe yê durist di helbestên xwe de neînaye û bi tinê naznavê Bateyî bo xwe hilbijartiye, gelek zana û lêger di ser de çûyne û gotinên wan di destnîşankirina navê wî de têk alizîne. Rojhelatnasê navdar Alexander Jaba di nivîsîneka xwe de navê Bateyî kiriye Mela Ehmed û dibêjît Mela li sala 820 ê koçî ku dibîte 1417 zayînî hatiye ser dinyayê û li sala 900 ê koçî 1495 ê zayînî ew miriye. Û li ser cildê hejmareka çapên Mewlûdnameya Bateyî ewa bi navê Hesenê Ertûşî hatiye binavkirin û di hindek cihan jî de ew bi navê Mihemed hatiye binavkirin. Û Bateyî heta sala 1947 ê zayînî bi van navên nerast dihate navkirin. Belê li vê sala jê gotî demê Mewlûdname dubare li Şamê hatiye çapkirin, jinî navê wî yê durist Mela Huseyn li ser bergî hate destnîşankirin û ya aşkera û navdar e li devera Hekarî û Behdînan ku navê Melayê Bateyî Mela Huseyn e û heta demekê neyê dûr gelek kesan ji pîroziyan bi vî navî sûn dixwar û herwesa hindek destnivîsên kevn jî li ber destê me hene navê Bateyî yê durist Huseyn tê de hatiye. Û li sala 2000 ê zayînî çend berperek ji destnivîsa Mela Mihemed Nezîr Yûsifê Pîrûsî gehişte me, tê de hindek şi'rên Melayê Bateyî hebûn û nivîserî li dehmena berperekî nivîsiye, هكذا نقله أهل الهكاري وكما يفهم من أبنائه وهو الملا حسين واسم أبيه مصطفى وهو مدفون في قرية باتي تقع شرق قضاء بيت الشباب محافظة هكاري. و digel van berperan fotokopiyê destnivîsa kitêba Elhemaîl jî ya ku dibêjin êk ji kitêbên Melayê Bateyî ye, her ji layê Mela Mihemedê Pîrûsî ve gehişte me. Di perperekê wê de ev îbarete bi berçavên min keft. Sewedehu Mulla Derbas binu Mulla Tahir binu Mulla Huseyn el-Bateî. Û ji van her du rêzkên borî, du rastiyên nî derbarey Melayê Bateyî bû me aşkera dibin. Êk, Melayê Bateyî navê wî Mela Husên e û kurê Mela Mustefa ye. Du, Bateyî kurek hebû digotinê Mela Tahir û neviyek digotinê Mela Derbas û ji navê wan diyar dibît ku ew her du mela bûn. Û di gotareka hevalê me Babê Zêrevanî de li dûr Mela Husênê Bateyî ewa di hejmara 87ê de ji govara Nûbihar li zivistana sala 2002ê belav bûyî, hindek zanîn derbarey Melayê Bateyî û binemala wî hatîne. Ji wan zanînan navê Babê Bateyî, ew jî bû hindê diçît ku Mela Husên kurê Mustefa ye û dibêjît navê wî yê rast û durist Huseyn e, kurê Mustefa ye, ev hinde her wekî Xwedê dizane wî bi destê xwe li ser pişta wê hemayla li nik Mela Hacî Mihemed Şembî yê Bateyî. Wesan bi erebî nivîsiye, Sahibuhu we malikuhu Huseyn ibn Mustafa anku xwedî û xwedanê wê Huseynê kurê Mustafa ye. Û li dûr babê Mela Huseynî dibêjît, Babê Mela Hisênê Bateyî, Mustafa, eve berî 500 salan pirtir e ew di gel sê birayên xwe ve ji welatê Bûtan, ji gundekî ku dibêjnê Gundkê Batûyan, li dûr çiyayê Cûdî û Şernexê ye, rabûne bi mişextî û mihacirî jî wê derê çûne devera Zaxû li nav Mamêzdînan û li gundê ku dibêjnê Bazingîrê çend salan bi malanî mane. Paşî ew der bi dilê wan nebû, rabûne digel revendê dûra Zaxû ew jî bi koçerî hatine Zûzanan û ew li gundê niha dibêjnê gundê Bate mane li wê derê akincî bûne bi yekcarî. Binemala Bateyî û hindek ji serhatiya wî. Mela Husênê Bateyî wekî me gotî kurê Mistefa ye û ev Mistefayeyê Ertûşî bû û êk ji akinciyên gundê Bate bû û dibêjin Mistefayê babê Mela Husênê mirovekê rêncber û hejar bû û kesekê sofî û xwedênas bû. Ji bilî Husênî wî sê kurên dî hebûn, ew jî eve ne, Osman û Ehmed û Muhemed. Mustefayê babê Mela Husênî birayek hebû di gotinê Mela Ehmed Bateyî û Mela Husên li zarokîniya xwe li ser destê babê xwe hate perwerdekirin û li nik mamê xwe fêrî xwendin û nivîsînê bû û hindek dersên dînî jî li nik wî xwendin. Dibêjin demê Mela Husên hêşta zarok nîşanên zîrekî û dîndariyê li nik di aşkera bûn û carekê demê mîrê Hekarî Êzdîn Şêrê Duwê li deverê digeriya gehişte gundê Bate û ji nişkekê ve çavê wî bi vî zarokî keft û wî ji şarezayiya xwe nîşanên zîrekiyê li nik dîtin. Îna pisyar kir, Eve kurê kê ye? Û piştî wî zanî ku ew kurê zelamekî ye dibêjinê Mustafa, wî hinarte bi dîv babê wî re û gotê, Bi nîşanan ve kurê te bo xwandinê dê yê zîrek bît. Ma çawa ye eger tu wî bidaniye ber xwandinê? Wî got, Xwezî, belê ji destgurtiya xwe min pê venayêt ez vê çendê bikim. Û ji ber ku mîrî gelek keyf bi wî zarokî hat mîrî amadebûna xwe bo babê wî diyar kir ku ew dê harîkariya wî ket heta ew xwandina xwe bi dîmahî bînît. Lew piştî hingî bi demekî Sofî Mistefay kurê xwe bire Culemêrgê û dana ber xwandinê li medresa mîrgehê û li wêrê mîrî çavê xwe dayê heta ew şiyay xwandina xwe bi dîmahî bînît û ji ber vê çendê peywendiyên wî digel mîrî Hekarî, Êzdîn, Şêrê Duwê mukim bûn û dibêjin li demê feqiyatiyê Bateyî li gelek cihên dî jî ji bilî Culemêrgê geriyabû bo wergirtina ilmî heta ew çûbû Kurdistana Îranê jî. Û dibit melayê Bateyî her ji zarokîniya xwe gelek cih û deverên Kurdistanê geriyabît. Ew jî ji ber du egeran. Bateyî ji Uycaxa Ertûşiyan e û ev Uycaxe nexwasme berî 300 salan ji Uycaxên koçer û gerok bû. Du, Bateyî berî deh saliyê divê dest bi feqiyatiyê bikiriba û eşkera ye ku feqî heta berî demekê nêzîk jî li gelek gund û bajêran digeriyan heta xwendina xwe bi dîmahî diîna. Û me bi dirustî nezaniye kanê Bateyî li kî ve xwendina xwe wergirtiye yan li nik kîj melayî xwendiye. Seyda Ebdulreqîb Yûsif dîr nabînît ku Bateyî xwendina xwe li medresa Mîr Hesen Welî li bajêrê Miksê bi dîmahî înabît. Her wesa wî li Cizîra Botan û Culemêrgê jî xwandibît. Û piştî ew bûye mela û wî îcaza duwanzdeh ilmî wergirtî, ew hate devera xwe û li gundê Pîrûsa li nêzîkî Bate bû mela û ders dane feqiyan. û nav û dengên wî bi dîndarî û zanînê belav bû û xelkî wesa berê xwe didayê wek weliyekê Xwedê û li wî demî Mela Husênî jin îna û dibêjin navê jina wî Hemayîl bû û Xwedê dûndeh jî dayê û êk ji kurên wî Tahir bû. Ew ê bûye mela, lew digotinê Mela Tahir. Wekî ji wê destnivîsê diyar dibît ewa berî nûke me behs jê kirî. Û jiyê Melayê Bateyî ji 50 salan derbas bûbû, ji ber ku wî di şi'reka xwe de renge îşaretekê dide te, vê êkê demê dibêjît, 50 salî şehlewindî keftime çaha resed, min nizanim çerxê dê me tê, heye burca esed. Û eger rast bît, wekî dibêjin ku Melayê Bateyî helbesta xwe Hilûrabe Ebûlqasim li ser gora pêxemberî silav lê bin vehandiye. Dê ê te zanîn ku wî qesta welatê Hîcazê kiriye ji bo kirina hecê. Û ev e dê hindê gehînît ku ew mirovekê dewlemend bûye, çunkî kirina hecê li wî serdemî pêvehatinên zêde pê diviyan. Melayê Bateyî çawa miribû? Li dûr çewaniya mirina Melayê Bateyî serhatiyek li ser dev diête vegêran. Dibêjin Melayê Bateyî salekê li zivistanê bi seredan çû Cûlemêrgê li nik Mîrê Hekarê û hindek dibêjin ew çûbû Muksê li nik Mîrê Muksê û piştî çiriya paşiyê borî wî destîrî ji mîrî xiwaz vegerte gundê Bate û hindî mîr ma pê ve da ew nevegerit ji ber ku delîve ne delîva vegeriyanê ye lê ew yê rişt bû li ser vê êkê. Mela zivrî û bi rê ve demê gehiştiye Zûzana Berçelaya navdar li devera Hekarê reniya befrê bi ser da hat û ew ma di bin befrê ve heta xendiqî û piştî bihar hatî û befr helyay termê wî hate dîtin û dibêjin şi'ra wî ji çiriya paşiyê pê de digel dabû. Û Mela Qasimê Etrûşî vê çendê dirust dibînît û dibêjît ya dirust ew e Melayê Bateyî li gundê xwe Bate miribû. Gora Bateyî Gora Bateyî wekî navdar dikefte gundê Bate li devera Hekarê û ji ber ku xelkê deverê bi çavê pîroziyê berê xwe didane Bateyî, piştî mirina wî jî wan cihê gora wî kiribû mezar û xelkî bo teberrik qest dikirinê û dibêjin berê demê pîrosî ji zûzanan dihatine deştê wan qaç û qurên xwe didanane nik ziyaretê wî, da kes xwe nêzîk neket heta ew vedigeriyane zûzanan. Ev pêzanîne ji pertûka Melayê Bateyî, Jiyan û Berhem hatîne wergirtin. Ewa Tehsîn Îbrahîm Dûskî û Muhsin Îbrahîm Dûskî bi komkirin û vejwartina wê rabû.